شاندەرê Amerîkî taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey ragihand ku armanca welatê wî nerûxandina Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê ye. James Jeffrey şaندەrê Amerîkî taybet ji bo Sûriyê ji ajansa Novsitî rojnameya komêrsantiyên Rûsî re diyar kir ku serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed mezintirîn tawanbarên cengî ye lê cîhanê de û ji ber wê yekê welatê Amerîka tu peywendiyên nû bi Beşar el Esed re nake lê welatê wî rij de li ser proseya siyasî li gel gelê Sûriyê. Jeffrey serbar kir ku armanca Amerîka nerakirina Beşar el Esedê li ser desthilatê lê tenê biryar li ser çawaniya desthilatdariya pêşeroja Sûriyê di destê gelê Sûriyê bi xwe de ye. Jeffrey serbar kir û got jî ku Amerîka bi tu awayekî hewl nade ku rejîma Sûriyê biguhere yan jî armanca wê dûrkirina serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esedê lê tenê armanca wê ya sereke guhertina reftarê rejîma Sûriyê li hember gelê Sûriyê paş re welatên cîran û civaka navdewletî tê di nav de bikaranîna çekên kîmayî û kiryarên eşkenceyê li Sûriyê her wiha destwerdana welatê Îranê di Sûriyê de bi şêweyekî nerawayî ku bûye sedema durustkirina metirsiyê li deverê serbarî berdewamiya pêla koçberiyê beref welatên cîran û Ewropayê ve. Her wiha şaندەrê Amerîkî taybet ji bo Sûriyê amaje kir ku di dema niha de Amerîka li ser karê hikûmeta Sûriyê nerazî ye lê di pêşerojê de bi taybetî piştî bi dawî hatina krîza Sûriyê û pêkanîna aştiya rastexîne li Sûriyê duê demê de pêwîst e guhertin di derbarê karê hikûmeta Sûrî li ser astê navdewletî were kirin.